Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana ev we'za ma di derheqê emelê salih wextê ku miho bike di dinyayê de jî faydê didê miho, miho ji tengayiya xilas dike û di axiretê de jî mukafat tê dayîn ji miho re, miho dibe cennetê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê di van umetê berî we de sê zilam rojekê bi musafirtî çûn. Heta ku çûn baran hat, wan jî mexarekek dît, çûn sixinmişî mexarê bûn. Piştî ku ketine mixarê de ketine şikeftê de, bi îrada Xuda kevirek ji çiyê xindirî û hat kete devê şikeftê de. Va însana nikarîbûn ji wê şikeftê ji wê mixarê derkevin. Li hevdu rûniştin, zanîbûn bêçare man, xilasiya wa nebû. Dibê ji hev re gotin ku heyra xilasiya ma ji vî kevirî nîna, em nikarin ji vî kevirî xilas bibin, em ji vê mixarê derkevin. Ka em ê bê em ê dine fikrê xwe, me ji bo Xwedê me çi qencî kiribê û em ê dua ji Xweda xwazin, em ê bêjin ya Rebî tu me ji vê siqintiyê xilas bike. Em ê emelê xwe yî baş bêjin û em ê bê ya Rebî tu me ji vê siqintiyê xilas bike. Yekî ji wa got ya Rebî, dê û bavê min ayextiyar bûn, alcem min bûn, min xizmeta wa dikir, min xwarina wa dida wa, berî ku ez û ehlê min em bixwin, min xwarina dê û bavê xwe dida wa. Rojekê ez dereng hatime malê, min şîr ji wa re doht, got ez herim ez şîva wa bidime wa. Di bê wextê çûme hindir û min meyzand ku dê û bavê min razihane. Min nexwest ku ez wa ji xew şiyar bikim û min nexwest jî ku e berî wa ez û zarokê xwe jî em xwarin bixwin heta ku dê û bavê min ji ber xwe şiyar bûn û min xwarina wa da wa û hêj nûka me xwar. Ya Rabbî eger ku min ji bona wecihê te, ji bona razîbûna te ev xizmet kirbê, tu me ji vê siqintiyê tu me xilas bike. Dibê bi izna Xwedê kevir bi çikî paş ket lê belê nikarîbûn dîsî derkevin. Yê di duwa got, Go ya Rabbî min hij keçikê dikir ema keyfa wê ji min re nedihat. Zeman tê ve çû, îhtîyaciya wê çêbû, hewceya wê pera çêbû, feqîr ket, hate cem min, dawa pera kir go bi deyn bide min. Dibê min jî min pere danê da, Lê min got tê xwe teslîmî min key. Wê jî ji bêçareyî qebûl kir, dibe wextê ku min karîbû ez xirabiyê pê bikim, wiha got, got ji Xwedê bitirse ha. Dibe wextê wilo got, min got heyra ev perê ku min dane te bila ji te re bin û tî hur î, tî serbest î. Dibe min xirabî nekir ji bo nerazîbûna te. Ya Rabbî eger ku min ji bo nerazîbûna te kirbê, te qebûl kirbê, ev siqintiya ku ema tê de, tu me jê xilas bike. Dibe kevir bi çikî dî jî xwe da paş, lê belê hê jî nikarîbûn derbas bibin. Yê sisiya ku ya Rabbî Min îşçî dişuxilandin. Îşçiyê min hebûn. Min ucreta wa dida wa. Di bê wextê ucreta wa hat, min perê wa dane wa, yekî ucreta xwe negirt û çû. Demekî acîl îşekî wî bê bê çi mesele bû, perê xwe negirtibûn, yewmiya xwe nestandibû û çûbû. Vî însanî jî ew ucreta wî da şixulandin, pê heywan kirîn, mih kirîn, bi wa perê wî heywanê wî zêde bûn. Dibê zemanekî dûvdirêj tê ve derbas bû, rojekê evê ku perê xwe negirtin dibê hate cem min. Got ez hatima, got yewmiya min bidê min, heqê min bidê min. Dibê min jî jê re got, ha ev keriyê pezî got tu dibînê, ew tevvek yê te ya. Dibê gote min henekê xwe bi min neka. Got min got ez henekê xwe bi te nakim. Yewmiya te bû, ew perê te bûn, min pê tîcaret kir, min ji te re dane şixulandin û jev zêde bûn, karê te çêbû, ev qat tiştê tu dibînê yê te ya. Dibê wî însanî jî ew çişt hemû dane ber xwe û birin. Ya Rabbî eger ku ev tişt min ji boy te kiribin, min ev xizmet ji boy te kiribê, tu me ji vê siqintiyê xilas bika. Dibê kevir xwe da alîkî, karîbûn êdî bi rihetî tê de derbas bibin û ji şikeftê derketin û riya xwe dewam kirin. Yanî wextê miho emelê salih ji bo Xuda kirbê ku miho kete tengayiyê de înşeallah miho ji tengayiyê xilas dikê. Wa axiru dawana enilhemdulîllahî rabbîl alemîn.